Weqatê ku ev komplo bi destê dewleta Si'êke hate meşandin û yekemîn ji xwe dewleta Tirk bû û dewleta Sûrî û dewleta Misrê û gelek dewlet jî destê wa tê de hebû û di girtina wî de ewa gomê qediya Kurdî tune kin. Ewa digo weke sewratê beriya wê nake. Te dî bi hezara sewratê Kurda rabûn, sewratê Ereba rabûn çaxê serokê we dihatine girtin sewre dişkest. Sewre dişkest. Ewa go em ê Rêber Apo girin, em ê kine zîndanê de. A û hem jî hesabê wa hebûn, hesab ji hevdû xwestin. Hesabê wa ê hineka pere hebûn, hemberî Rêber Apo di wa pera bihûrtin, ê hineka jê neft bû, ê hine siyaset, yanî her kesî siyaseta xwe ser li ser girtina Rêber Apo siyaseta xwe weke gotî meşa. Di mesalihê sihêka tê de hebûn. Ev dewletê ku komplo çêkirin û destê wa tê de hebû, yanî hemû jî hesabê wa li cem hevdû hebû. Bi girtina Rêber Apo hemû hesabê xwe ji hevdû safî kir. Em pêve pêve girêdayî ne hem hem carê wextê ku carê berê me digot me digot rêberê gelê Kurd. Bes em derneket rêberê gelê Kurd. Derket rêberê mirovahiyê. Rêberê her însanê bindest. Yanî bû rêberê ereba, bû rêberê xiristiyana, bû rêberê êzîdiya, bû rêberê her kesî. Yanî yekî ku li azadiya xwe bigerihê divê li fikir û felsefa Rêber Apo vegerihê. Ji ber çima fikir û felsefa herî rast û dirist ya Rêber Apo ye. Ji ber ti kesî destê xwe neavête jinê derveyî Rêber Apo. Ti kesî jin ji nav çar dîwar dernexist ji xeyrî Rêber Apo pê ve. Yanî heta dînê Îslamê jî weke ku Rêber Apo maf da jinê, dînê Îslamê maf neda jinê. Ji ber wilo jî jin heq qasî girêdayî Rêberê xwe ye. Ji vê yekê yanî yanî rojane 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 belkî em em ji bîr dikin ku em dua zarokê xwe bikin ser li mêjê de rojane em dua ji rêberê xwe dikin em bê hema ku em me dîtibane derketibane me di nav xwe de dîtibane ber hingî em miribane. Em heqasî hez kiriye rêberê xwe na. Rastî jî ez dibêjim ne ku inu yanî ji ber tiştekî ew hal û em dixwazin ku rêberê me îro derkeve beriya sibihî. Em wî bibînin ber î de hingî em bimirin jî. Xwedê keçam em em li dûr serokê xwe ne heta em sax in weke malbatê şehîda weke gelê kurd. Got îro ji me werê xwestin ba greva Îmralî em ê çin bibine xelekek ji agir li dora rêberê xwe û banga min ji dinyayê tevahî re heye dewletê Ewropî ew ê kurdê me got çûne dewletê Ewropa û xwe dine Facebook û devera yanî her dever li cem wa heye bere dawa mafê serokê xwe bikin. Banga min ji her kesî re heye, bakur û başûr û rojhilat û rojava her kes lazim e îro rêberê xwe xwedî derkeve. Ev rêberê gelê Kurd, ev rêberê me heger ku tirsa dinyayê tevayî jê nebane, wî nekirine neqeba çar dîware de. Û her kes jî nedihiştin, yanî heke însanekî adî bane, her kes wî hêlin her kes herê cem. Bes zanin ne însanekî adî ye, zanin ku rêberê gelê Kurd, rêberê mirovahiyê ye. Ji ber wilo jî men'a her kesî jê dikin. Bes dîsa jî em bi rêxistina xwe behwerin, em bi girêlayê xwe behwerin, em bi rêberê xwe behwerin. Rêberê me ew bêjin nebêjin her rêberê xwe em ê azad kin. Heta em rêberê xwe azad nekin ti cara ji xwe jin em nabê em azad in. Weke malbatê şehîde em li dûv rêberê xwe ne heta nuqtek xwîn di laşê me de heye ji me werê xwestin ku derbê em ê li dûv rêberê xwe bin. Û ti cara em ji doza ku rêberê me dest pê kir em ji wê dozê navekin û em ê rêberê xwe jî azad kin.